أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretê Resûlullah aleyhissalatu vesselam. Gelê temaşevana niha meriv li Xirîstiyana dinêre, li Yahûdiya dinêre, li van dînê dinê însanê wan dinêre yek ji wan henekê xwe bi dînê xwe nakin. Henekê xwe bi onderê dînê xwe nakin. Henekê xwe bi kilîsa xwe, bi sînagoga xwe nakin. Feqet her çi meseleyê ez nizanim. Maalesef Müslüman henekê xwe bi camiyê dikin, qismek jê tebî, qismek jê henekê xwe bi rojiyê dikin, henekê xwe bi limêjê dikin, li ser rojiyê leyistika çê dikin, li ser limêjê leyistika çê dikin, diçin limêj dikin goya bi cemaet, diçin limêj dikin bi tenê tenê berê xwe li ba dixin, dikenin, dûrî huzûrê we ser limêjê tir dikin, ser limêjê filan dikin bi hev dikevin. Ev ya hal e gelê însana, gelê temaşevana. Te vîdeoyê wan dinêrî bi sedhezara xel seyr dike, xel bi wan dikene. El hinkî însana jî dinêrin bi zanebûn, hinkî însan jî bi nezanîbûn radibin wan vîdeoya di grûba de, di WhatsAppê de, di Facebookê de, Twitterê de parve dikin. Gava ew jî parve dikin dinyake însan seyr dike. Evana ne ê kenin, ne ê ken. Ku em bi xwe bizanibin van vîdeoya henekê xwe bi min dike, henekê xwe bi te dike, henekê xwe bi Bi limêjê dike, henekê xwe bi rojiyê dike, henekê xwe bi Hezretê Resûlullah dike, henekê xwe bi Xweda dike, bi dînî Îslamê dike. Ku van vîdeoyek em bibînin gere em bigirîn, bigirîn em hatine çi halî. Maalesef yanî. Ji xwe dewrû dirist kes limêj nake, ji xwe xweşik kes rojî nagire. Ew maye îca bi vî awayî jî em henekê xwe bi dînî Îslamê bikin û em wan vîdeoyê jî parve bikin pê bikin he binê ser limêjê dikene. Binê ser limêjê Tirkiya xwe devra dikin. Binê ser limêjê zem çawa dike. Yaw limêj, limêj di huzûra Rebê alemê de limêj a leyîstik e, yaw leyîstik qediyan qey yanî. Eyb e, fedî ye. Wana çi dikin bira bikin. Qene bi em van vîdeoya parve nekin, parva nekin. Me li kurê dî em van vîdeoya sîl kin yanî. Em Müslüman in, ji me re dibin Müslüman. Ne me gotiye çi? Me gotiye eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Mana viya ne hindik e, ne hindik yanî. Em nizanin em çi dikin yanî. Ji bo xwe de meşiya xwe bidin serê xwe yanî. Hay me ji van van hewka hebe yanî. Yanî wisa leysik wisa leysik ser dînê İslamê tê leysikandinê gelek insan nizane çi dike. Vallahi gelek insan nizane çi dike yanî. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetê Xweda bin.